Xwebûna jinan Bahar Peker. Rastiya heqîqeta jinan û lingê wê yê civakbûnê baweyeke komî û kolektif heqîqeta jinan ristkar dirêse û pêktîne. Hê îro jî li gelek herêmên rojhilata navîn jin dibin zext û fişara pergala serdest de dijîn. Wekî mînak li Efxanistanê ku dibin serweriya Talîbanê de ye, mafê vekirina şibakê ya jinan hê jî mijara nîqaşê ye. Rêxistinên wekî Daişê yên hov, armanca wan a sereke bi destkirina jinan e. Êrişên destpêkê yên Daişê bi taybetî li ser jinan bûn. Nêzî 7-8 hezar jin hatin revandin. Di bazaran de hatin firotin. Tecawüz li wan hat kirin û hê ji eqûbeta gelek jinan nediyar e. Nayê zanîn kal û kun e. Her wiha jîna Emînî li Îranê ji aliyê qaş û polîsên exlaqê ve tenê ji ber ku çend biskên porê wê yê xuyabûn hat qiştin. Ev yek şîmînakên din a zelal e. Bazara li ser bedena jinan polîtîkaya mêran a şerê taybet nîşan dide. Di heman demê de di şerê İsraîlê yê li ser Xezayê de jî em dibînin ku armanca destpêkê dîsa jin û bedena jinan e. Revandin û tecawîzkirina jinan, piştî kuştina jinan, teşhîrkirina bedena wan a tazî bi zelalî nîşan dide ku pergala mêrperest û şerê wan her gav bedena jinan wekî hedefa yekemîn hildibijêre. Ji kena jinan bigire heta cilûbergên wan, heta çawaniya rêveçûna wan. Jin di her warî de bi zext û tengijandinan hatine dorpêçkirin. Jina ku derketiye derveyê pergalê hatiye naletkirin, şewitandin, recimkirin. Kevneşopiya ku şamanan ava kiriye. Em dibînin ku heta roja îro tiştên li ser bedena jinan pêktin û heta kuştina wan tev bi destê şamanan û li gor kevneşopiya satî hatine kirin. Dûrxistina jinan ji civaka Xwezayê di navenda wê de bi cihkirina baweriya Xwedawenda Satî civak xistiye nav qalibên zayendî yên baviksalarî. Gava vê yekê ya ewil avêtina Xwedayan bû. Vê gava ewil ya şamanan mêr ji jinê qetan, piştî vê jin ji bo mêrî wekî qurbanekê hat dîtin û wekî hebûneke pêwîst hat pejirandin. Em behsa Hindistanê dikin, lê ya rastî mînakên wekî vê vegotina mîtolojîk di civakên din de jî hene. Ne tenê bedena jinan, birih û fikrên wê jî wekî berdewamiya mêr hatiye pejirandin. Divê em feraseta ku rê ji vê baweriyê re vekiriye rast analîz bikin. Ev feraset ku jinan dixe nav qalibê koletiyê, îro li her derê dinyayê veguheriye pergalekê û baweyeke sazîbûyî hebûnê xwe didomîne. Her çendî bi demê re hatiye guhertin jî serarastkirina vê pergala baviksalar di vê vegotinê de Xwedawenda Satî kiriye remza zewaca bextewariyê ya herî demdirêj. Fikreke wisa hatiye belavkirin ku jin heta mirina xwe neçare bi hevjînê xwe re girêdayî bimîne. Li gor vê ferasetê ji bo jinê hevjînê wê wekî xwedayekî ku jê re secde bike tê dîtin. Ya rastî em dibînin ku di zimanê Sanskritî de peyva Swamî ji bo mêr di wateya efendî de ye. Patî jî hem tê wateya mêr hem jî efendî. Bi vî awayî kevneşopiya Satî tê wateya ku jin teqez divê bi hevjînê xwe re girêdayî û sadiq bijî û tew dikare ji bo wî bibe qurban jî. û ku hevjînê jinê miribe, xwe dispêre fikreke wisa ku divê ew jin li gel hevjînê xwe yê mirî bi agir were şewitandin û jê re bibe qurban. Kevneşopiya Satî ji bo jineke çendî bi namûs e, nîşana wê ev e, divê gava hevjînê wê dimre, ew jî bi dilxweşî ber bi cenazeyê hevjînê xwe yê ku dişewite bimeşe û bi dildarî xwe bavê je nav agir û bişewite. Hebûna xwe di nav hebûna yekê din de tûnekirin, dibe ku wateya rastiya xwe di nav kevneşopiya Satî de dibîne. Di dîrokê de ji ber vê yekê hewildan û têkoşîna jinan em bidin aliyekê, tê gotin ku ji aliyê İngîlîzan ve dawî li vê kevneşopiyê hatiye anîn. Dawî li anîna vê kevneşopiya erjeng her çendî ne bi têkoşîna jinan lê wekî ku İngîlîzan bi hêz û kerema xwe ev yek pêk anîne tê nîşandan. Halbûkî li hember vê kevneşopiya Satî têkoşîna jinan ji nedîtî ve hatiye, ev kevneşop wekî ku tenê li welateke paşverû û dûr be wê de tir xwedî wateyan e. Çanda Satî tune hesibandina jinan e. Jinan ji bo hinekan nemaze wekî berdewamiya mêr, dîtin û tunekirina jinan e. Ev rêbaz ku li ser jinan hatiye ceribandin di heman demê de li ser gel û civakên metîngeh jî hatine pêkanîn. Bi salan gotina hebûna min ji hebûna Tirk re diyarî be, bu awayekê faşîzane ev surut li ser gelên li Tirkiyeyê hatiye pêkanîn. Bu awayeke din kevneşopiyeke Satî bû. Ango Satî kevneşopiyeke zêde ji me dûr nîne. Komeke jinan ji jiyana xwe gava li ser perspektîfa rêberapo ya bi navê bîrdoziya rizgariya jinê ya çarqatî nîqaş dikirin ve digotin ku çîrokên Satî yên me bihîstibû hê kurtir em fêm dikin ku çima pêwîstî dibînin vê çandê biguherînin.
Were 15,000 salan da yekti bike, ji bo mirovayê her tiştê pêwîst bike, dawiyê bikeve rewşa evdekî neçar. Were bibe welatê yekem ku Xwedawend jê welidîn ji bo mirovayê her tiştê pêwîst biafrîne, bîne dinyayê û paşê wekî paçekî were bikaranîn û were avêtin koşeyekê. Were hemû xwedeyan û giregiran biafrîne û paşê bibe ev de herî bêçare yê her kesî. Were hunera têrkirina hemû mirovan biafrîne, paşê birçî bimîne. Her derê bike xwedîwar û stare, paşê starekî te tune be. Were ji her kesî re bibe findeke ronahiyê, paşê tuştariyê xilas nebe. Ji her kesî re bibe deng, müzik û helwest biafrîne, paşê tu ker û lal bimînî. Were Xweda û Xwedawenda yekem biafrîne, ango kolekirina jinê meseleyeke pir dûr û dirêj e. Di nîvê sed sala bîstan de Rêber Abdullah Öcalan piştî gavên xwebûna Kurdan lê bi taybetî ji bo xwebûna jinê gavan avêtiye. Halbûkî di serdema civaka xwezayî de jin di asta Kirdeyê de bû, lê îro ketiye rewşa tiştekê ango heyberekê û hatiye naletkirin wekî cadû hatiye dîtin. Ev polîtîka dixwaze li ser bedena jinê bixebin hukmê xwe. Di serdema neolîtîk de ku jin zana bû, di rista Xwedawendê de bû. Di roja me ya îro de em dibînin ku jin 5,000 sale ji aliyê feraseta mêrê serwer ve bûye kole. Jinên ku dijîn di vê yekê de rist û rola Rêber Abdullah Öcalan diyar kere. Jin ne eşyaye, rêya xwebûnê jê re vekiriye. Di gel van hemû tiştan li her derê cîhanê jina Kurd têkoşîna azadiyê pêşxistiye û li hember feraseta bavik salarî rêxistinên xwe ava kiriye. Di serê van hemû tiştan de têkoşîna azadiya Kurd ku ji aliyê Rêber Abdullah Öcalan de hatiye destpêkirin û berxwedanên jinan ku pêş ketine jin jiyan azadî, êdî ji duruşmeyekê wê de tir ve guheriye felsefeyekê û li hawirdora cîhanê belav bûye. Duruşmeya jin jiyan azadî li Rojhilatê Kurdistanê dest pê kir li hemû cîhanê olanda û hatiye qebûlkirin ku di Rojava, Bakur û Rojhilatê Sûriyê de bûye şoreşek, êdî ve guheriye jiyaneke şênber. Di sala 2012 de li Bakurê Sûriyê ku şoreşa Rojava dest pê kir, ev tenê neve guherêneke siyasî bû, di heman demê de wekî şoreşa jinê derket serdika dîrokê. Di vê pêvajoyê de jina ku li malê hatibû girtin, li ciyê karê êgiştî hatibû durxistin, ew teva di navenda şoreşê de hatin bicihkirin. Ev şoreş di ronayiya paradigmaya li ser felsefeya azadiya jinê, ekolojik û demokratîk ya Rêber Abdullah Öcalan de duruv girtiye û li ser bingeha wekeviya jinê di jiyana civakê de ciyê xwe bigire pêşî lê vekiriye. Têkoşîna ku di pêşengiyê jina Kurd de pêş dikeve, jina Ereb, Sûryan, Durzî, Ermen û Tirkmen jî girtiye nava xwe û vegiheriye çandeke mozayîkî. Ev piştevanî li hember bavik salarî bûye sedem ku rê li ber vejîna hêzeke jinê ya herêmî ku bi hêza xwe ya cewherî bawer e veke. Jin ne tenê li kolanên Rojava an jî dişerde, di siyaset û dîplomasiyê de jî bûye kirde. Di pergala hevserokatiyê de derbarê temsîlkariya jinê di siyasetê de wekî model tê dîtin. Di evdîtinên ku li Şamê didomin de tevlîbûna nûnerên jinan di nava gelên herêmê û ji bo cîhanê bûye nîşana vîna jinê. Li Rojava di bingeha têkoşîna bîrdoziya jinê de felsefeya Rêber Abdullah Öcalan ya azadiya jinê radiweste. Jin divê vê felsefeyê bixwînin, perwerdeyan belav bikin û bidin fêmkirin. Jin hem di warê teorîk hem jî di warê pratîkî de ji veguherînê re pêşengî dikin. Serdema ku Öcalan li Sûriyê bû, têkoliya ku bi jinan re danî bû, îro li Rojava di hafizaya jina têkoşer de xwedîciyekî girîng e. Rojhilata navîn di dîrokê de ji bo jinan bûye erdnîgariyeke pir dijwar. Rojava nîşan daye ku ev çarenûs dikare were veguherandin, li ser esasê azadiya jinê civakeke nû dikare were avakirin. Li Rojava di pêşengiya jinê de pergala demokratîk, ekolojîk û azadiya zayendî ava bûye. Ji hemû cîhanê re bûye hêvî û model. Xwebûna jinan. Ji bo jinan, gihaştina xwebûna xwe, gihaştina heqîqeta evîn û azadiyê ye. Di evînê de rêgaza sereke bi destxistin û parastina xwebûnê ye. Şoreşa jinê û avakirina civaka demokratîk di felsefeya jin jiyan azadî de hevdû dibînin û wan deman vedibêjin. Rêber Abdullah Öcalan pêşengiya banga civaka demokratîk jî dike. Jinên Kurd bi têkoşîna jina azad û bi felsefeya jin jiyan azadî bûne sedem ku ev têkoşînên pêl bi pêl li hemû derên cîhanê belav bibe û di heman demê de pêşengiya banga civaka demokratîk jî bikin.